Dem baş, ji bernameyên şevanên Remezanê em li bajarê Zaxoyê ne li hember Pira Delalîn. Me xwest bizanîn xelkê bajarê Zaxo di meha Remezanê de bi taybetî li danê şevê li hember Pira Delal şevanên xwe bi çi awayî derbas dikin. Di gel me de bin de em hûn pêk ve bizanîn genc û lawên vî bajarî şevanên xwe yên Remezanê li hember Pira Delal bi çi awayî derbas dikin. Carê dem baş û meha Remezanê te pîroz. Dem baş û bi xêr hatin bira ser çavên min. Carê em behs bikin gencên vî bajarî şevanên xwe Remezanê bi çi awayî derbas dikin? Bi rastî hemû her li pirê û geriyane û sîke û erê wela. Roj çawa derbas bi şev çawa derbas bi? Xwedê pa roj teqrîben bi nivistinê ve ye û bi şev jî em derkevin gel hevala piyasa û ev ye. Derketina we li Zaxo bo kî ve ye behra xwe? Xwedê behra pitir pirê ye. Rastî cihekê xweş e pirê. Bi rastî piştî nîjen jî kirin geleka xweş bî. Belê ere wan. Bi basî te kirin û derûberên pirê bêne nîjenkirin, bibine cihên geştyarî. Carê hêviya we xwesta we çi ye ji bo paqijragirtina vî cihî, her dîsan jî pêşxistina van cihên geştyarî li sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo? Bi rastî em destxweşî li serperiştî kin. Piştî hatî dest bi kar bî hindek projeyê gelek stratejî û ciwan yê Zaxoyê meselen yê nîjen dikit û yê çê dikit. Carê em behs bikîn, em behs bikîn çi cûre, carê em behs bikîn çi cûre xwarin hûn şevê meselem derketina da hûn li dewrûberên Pira Delal dixwin? Xwedê ema şirînayî ne çi tê wisa. Çaya ev tişte ne. Ema bes ev ne. Heta çi dem hûn dimînin heta hûn demê paş? Yazdekê dozdekê wextê em dimînin em diçin. Ema ev wext e. Xwedê xweş e ma wekî dibêjin mirov Sabrê mirovî dê tu gelek xweş e. Xuda mo heval in. Bele, hon bes heval in. Çerê dem baş û meha Remezanê te. Destpêkê xêrhatina televîzyona Badînan dikin bo kafa Taytanîkê Ebdulsetarî. Carê em behs bikin hîn gencên vî bajarî meha Remezanê de bi çi serqal in bi taybetî demê şevê de? Xwedê demê şevê de ma em bi rojê ne bi rojê wekî dî jî bi şevê jî em têne vêrê wextê xwe bi gustîrkanê vediborîn. Her şev hema xweş êkê Remezanê were em ê li vêrê ne. Ev şeve çi yarî heye? Ev şeve yariya me li gel Akirê ye. Xweşiya vê bijîn vê yariyê çi dane yan jî bijîn encamdana vê yariyê çawa tê tekirin? Xwedê encamdana vê yariyê ferîqa kerevan ye û ya Akirê ye. Kerevan jî laebekî gele zîrek e. Nêge çin bêj me der ser asta Iraqê hem yê êkê ye. Gelo ca çine kelar û ew têne vêr û em çaman xweşiya xwe her şev em li vêrê diborîn şev di Remezanê. Çi cewazî li hember Pira Delal heye bi taybetî meha Remezanê de û cew jî xweş e vê. Pira Delal Tu dizanî çawa ne di Zaxo de hema hindî xelkê Zaxo xelkekî biyan jî qesta vê pirê dikir. Yanî bi hina me li vêrê fireh bi. Wextê em têne vêrê sabrê me gel e li vêrê têt. Carê wekû gencekî vî bajarî ku te amaje pê da her şev hûne li vêrê. Carê hîviya te çi ye ji xelkê ku paqijiyê ragirin yan jî dewroberên vê pirê bêne paqijkirin û rêk û pêk. Wellahî hîviya min ji hikûmetê ye û taybetî jî îdara serbixwe Zaxo cihekî siyahî bo xelkê Zaxo û bo xelkekî dî jî çiku her xelkekê tê qesta Zaxo dikit êne pirê. Bo me vêre hemiya yanî ev av ava wef dîmenê hinde can li vêrê te de şekil kirba cihekî siyahî xelkek haba vêrê bihêna walê fireva cihêlê betale hindek qutabî ne ew li va zankoane ji xêr erd hatîn şevê derdikevin bêre vêrê îstîraha xwe dikin dîmenekî gele lawe vêrê û vicake vêrê jî çêkir bo behsê xeberî da hêj lawtir be. Carê dembaş û meha Remezanê li te pîroz be. Tu razî bî serçawa li hemû bisilmanan cîhanê pîroz bî taybetî xelkê Zaxoka delal. Carê tu xelkê kî vê vî van cil û berga bêjin vê rêkxistinê vê lêkdanê te qesta pira delal kiriye û bo çi çi merem tu hatiye bajêre Zaxo? Belê. Piçekî xêratinan got ke em. Rastî min gelek niyet bî ku ez bême ser pira delal, Zaxoka delal. Mecal nedikeftê bes ev rû ke ez zorê keyfxweş im ku ez bi cil û bergê kurdî û ez mîrê kela Akirê ku min seredana pira Zaxoka delal kirî. Zorê keyfxweş im. Erê te bijîn behs bikin pira delal bajarê Zaxo te bi çi awayî dît? Xwedê bajarê Zaxo bajarekî gelekî xweş e û xelkê wê ji gelekî îhtiram e û yê mirovanî ye û yê baş e gelek. Aqilê min xelkê wê dibirît. Carê mehanên Remezanê û şevanên xwe yên Remezanê çawa derbas dibin? Xwedê ev sala gelek xweş derbas bî. Xêr û şayî me gelek xweş derbas kir. Xwedê ez xwe wekî dîke em çîne kelê û wekî dîke çime bedirê qişlê û hêvariya em xelkê Akrê bedirê qişlê amade dibîn. Gel biraderê xwe, hevalê xwe serê girî û wê em jî nexanê heta hêvarî hêvarî çîne mal. Fitara xwe vedikin şevê têne wêrê heta teqrîben 12 yekê duyê rû nexarê. Tu li gel kî hatiye Zaxo hîn bo encamdana yariyekê tu hatîn Zaxo? Belê a ev rû ke ez gel Cumhuriyê Akrê ke hatîne le'bekê li gel Zaxo ew jî got Sîlanê ye daxwaz kir ku ey ji wekû Mîrê Kela Akrê dike wa bême Zaxo. Belê a. Memnûn im her sax bî xêrandar bît. Dem baş û meha Remezanê te. Spas te jî pîroz bit û her miletekî Kurd pîroz bit cejna Remezanê û spas. Kerem behs bikîn mehanên Remezanê hûn gencên Zaxo bi çi awayî derbas dikin? Hûn şevê xwe çi ve yan jî bêjim çi ve derbas dikin? Xwedê şevanê Remezanê taybet wekî dibêjin tirê ye digel hevalê derdikevin û heta direngî şev wextê xwe wisa dibirînin. Erê wala. Carê paqij ragirtina pirê yan jî bêjin nîjenkirina pirê dê çend dêmekî dî yan jî bêjin çend ciwaniyeke dî dide bajêrê Zaxo? Xwedê wekî dibêjin wekî dibêjin caniya pirê û ez ku dijena pirê bije. Wekî dibêjin caniyekî dê dide Zaxo rastî. Çevê Remezanê de berê xwe dê demên derkevin hûn çi cure xwarin vexwarin vexwarin. Xwedê wekî dibêjin tov kin û av e û hema tişt distana. Erê wala. Tu nabînî bêjin şev bûye bedîlê rojê ku roj germ e bi şevê hîn e zêdetir genc bi tirê qesta cihên geştyarî bikin. Xwedê ekî tu wasa wekî dibêjin rojê gelek gelek germ e. Mirovê di mal ve wekî dibêjin min neşî derkeve. Şevê mod hîn e û gelek xweş e mirov derdikeve. Wekî dibêjin zaxwe ye ama pirê mirov derdikeve gel hevala yan sîk e erdê tu sa. Memnûn her sax bî. Meha Remezanê li we ji pîroz be. Memnûn xwe tişta rast bira. Carê behs bikîn mehanên Remezanê bi çi şêwe derbas dike? Her dîsa jî bi taybetî demê şevê de. Xwedê ev roke roja xutbê bî, cum'e bî. Berî em ser şolê dixwine teqrîben heta berî fitarê nîv saetê wisa em vegerina malê xwe ve. Piştî girê bi te şev dê fitara xwe kîn. Piştî dê sekînê dê bi te şev meselen Mêvaneka te def me. Em dê şevê xwe borîn sihbetê, keyfê xweşiyê. Piştî em bêjne ku mesela derkevîn bo wekî vêrê em ê tatîne vêrê mesela bi xwe bigerîn cewê xwe bedilkîne. Bijîn gelek carê gelek rojîgir behs dikin rojê bi germek şevê bijîn dinya xweştir e. Bijîn demê şevê de taybetî Remezanê de demê hîn derkevin çi xwarin çi vexwarin behra xwe hîn dixwin van cihên geştiyarî. Ev xwe fi'lan wisa yanî cew gelekî ferq e yanî vê gavê meselen tu pisyara dan emra bikî dê bêjte te bar bike me çi cara wisa nedîtiye. Were em vê gavê sayiqin seyarê meselen tu dê bi roj germ e tu dê tebrîdê hêlke heke cam girtî bin dê bite şev eksên de tu dê cilkê zivistanekê ber xwe cew tezitin. Wekî di wekî tev behsê vexwarinê kirî şerbetin, zelabiye, tiştê tazê ola heta hedekî mot ji ka derketî mot aj dixwim vê gavê ya tazî bele. Ne welas neyê Zaxo me yê du sêmêlê me. Tu li vê pirsiyarê ji te bikim. Demê hûn xetkê bajêrekê dê qesta Zaxo dikin. Çend giring e yan jî çend hûn hez dikin paqijiya van cihên geştyarî bête ragirtin? Xwedê lazim e bête paqijkirin. Maşala berî nûke ne hosa bî. Ev cihe ne hosa bî, ne hosa kirbîne derec û hosa xoş kirbî. Vê gavê meselen ya mireteb kirî xelkek qest kitê lazim e paqijê parêzin. Wek mala xwe. Ma Remezan li te pîroz be. Memnûn zor spas li be jî pîroz be tevaya musulmana pîroz be musulmanên cîhanê. Carê em behs bikin hin gencê Zaxo ma Remezanê hin çawa derbas dikin? Bi rastî meha Remezanê heger em sekinî bi şekil am meheke ku Quran tê de dixwendinê, taat e, zikr e, ew e tê de dikênê. Bi rojê heger em sekinî pitir bi taat û îbadetî ve mijîl in. Bi şevê jî heger em lê binêrin pitir derketine wek van cihêla hemî ya. Ser xwe digerin û ceyê xwe bedil dikin û wî ceyê rojê ku bi rojê hemiyê ve em cûr bena bi şevê jî derdikevin. Bijîn çi cih heye li Zaxo hîn berapitirê genc qest dikinê her dîsan jî çi cure xwarin û vexwarin diête xwarin van cihên geştyarî? Bi rastî pira delal e wekî dibêjin ev cihên çekî şînwariyê dikevnin ev cihên berniyas in li Zaxo çeyxane ne kafê ne ev cihên hosan in em lê der em derdikevin û tiştekî tazî lê vedixwin çayekî lê vedixwin qehwekî lê vedixwin. Du heval derketinekê bikin tiştekî hosan e. Barke cara heta saet dehê, heta yazdehê, cara dozdehê, cara jî tên heta nîv saetekê û dizivirin mal ve. Bo yê singil qetit heta wî demê? Tebî tebîî. Tebîî bo singilat qetit be dê bo yêdî ne. Yêdî şên xêzana xwe meselen nimûne ger em deynin gencek û xêzana xwe derkevin an xêzanek pêk ve derkevin tiştekê pêk ve bixwin hosa baş e. Belê bo singilî singil gel hevalekê derkevin an dê bi tenê derkevin. Carê bêjin dem baş û meha Remezanê li te pîroz be. Dem baştir e Xwedê ji te razî be spas. Her sal bê Remezan te jî pîroz be. Xwedê rojê nivîs be û hemî kesê jî yanî qebîl bike te. Spas. Carê behs bikin hûn gencê vî bajarî şevên xwe yên Remezanê çawa derbas dikin? Xwedê Şûle û wekî dî eger xwedê şûlî tên û nivistine û nivêje û hemî. Eva bi roj demê şevê hûn çawa derbas? Şevê jî xwedê hema têne bi xwe digerin em şev bo ere xwedê. Hûn jî wextê hûn derkevin hûn kî derkevin carê çi cure xwarin vexwarin hûn dixwin heta çi dem hûn dimînin? Xwedê vexwarin hema fitare û piştî hingê xwe mijîl dikin û derdikevin û Erê wala. Carê me me got gelek jî dî bîst pisyarê ji te jî kim paqiş ragirtina van cihên bi taybetî yê wek ku pira delal çend giring e bêne paqijkirin. Xwedê rastî gelek giring e yanî eger bête paqijkirin yanî me xweş e gelek xweş e. Eger nûke mirov poqiş bidin virê wana bişê dinê rîn xorê cihekê mirov bişê rîn xorê yani eger wextê pîs bit kes neşê bê rîn xorê. Belê. Zaxo çi berniyas e bi şevanên Remezanê de bo xwarinê vexwarinê? Vexwarinê xwarinê xwe dem wek ev çi dibînê çay e û ay sigrê wek dibîne motane û ev tiştene û rêjiştine û tovekin û ew in erê xwedê. Zor spas demê xweş. Sabî Ezîzî. Li bajarê Zaxo li hember Pira Delal. Em hatine dawiya xeleka xwe ya vê carê jî ji bernameyên şevanên Remezanê. Heta xelekeka dî em û hîn bigihîn êk bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.